Ev demê we şad bît bînerê têja hêvîdarîn ku her serkeftî bin di jiyana xwe de. Em bo careka dî em geştîne fêk bo pêşkêşkirina xelekek anî ji bernamê îkonomî, bernamê aborî li Badînan Sat. Hêvîdar im ku herdem em bikarîn bi rêka vê bernameyê rewşenbîriyeke aborî pêşkêşî bînerê xwe yê xweştivî bikeyn. Sebaret hemî ew pirsên girêdayî li aboriya Herêma Kurdistanê ve digel têkeliya wê digel pirs û aboriya cîhanê û her wisa ew kêşe û gîrogiriftêt ku ev rûke hikûmeta Herêma Kurdistanê keftiye di nav de ji encamê ev qeyranêt êk li dîfêkê yêt ku li Herêma Kurdistanê peyda bûyn. Lewra me ferî dîtiye ku li her xelekekê ji bernameyê Economy li Badînan Sat terxan bikeyn bo behskirina babetekê wate kêşeyekê vekolîn ew kêşeyêt ku girêdayî aboriya Herêma Kurdistanê ve û astengê rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê bo çareserkirin û têperandina van qeyranêt ku ev rûke tûşî Herêma Kurdistanê hatîn. Bo vê xelekê nerê têja me terxan kiriye bo vekolînkirin û dîrasetkirina rewşa qerzên hikûmeta Herêma Kurdistanê, çi qerzên navxweyî yan qerzên derveyî, wate ew deynêt ev rûke ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev rûke gelek helbet yanî gelek miştomirek ya hête kirin ku aya hikûmeta Herêma Kurdistanê çenda qerdar e û çend pêtiviye ku bişêtin vê qerê xwe bide te ve û helbet li vêrê jî kêşa serekî ev rûke me heye li gel data û ew reqem û jimareyêt ku ev rûke berdestê me de dê ku jimareka fermî bi şêwekê resmî nehatiye derkirin ji alê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ev tenê hindek cara wekû amaje ji layê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê yan wezîrekê yan endam parlamentarekê gelek cara di hindek reqem û jimara li dev xwe yanî ragehîn îhtîmal e yanî heta hedekê mezin ev reqeme teb'en nêzîkî rastiyê ne lê bi dîtina min eger hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam bi şêwekê şefafane şêwekê zelal ev data û beyanatê xwe îlan kiriban û aşkira kiriban bo reya giştî ya Kurdistanê bi wê çendê da xelk hemî dikarît bi şêwekê zanistî yê bi şêwekê yanî emelî yê zanistî bikarît li ser van jimara kar bikeyn û hewl bikeyn bo çareserkirina vê kêşa qerdariyê û kêşa qerzên li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewra dibînî gelek cara endam perlemaneke îhtîmal e dibêjît hikûmeta Herêma Kurdistanê 20 milyara ya qerdar e. Hindek dibêjin 28 milyara, hindek dibêjin nexêr îhtîmal e bin 15 milyar da hikûmeta Herêma Kurdistanê ya deyndar bît. Lê her çi nebît em wekû bernamê ekonomî li Badînan Sat piştî vekolîneka hîr li ser data û û beyanat û û ew jimarêt ku hatîne li berdê me, em şiyayne heta hedekê xurtrastiyê dîr xurrastiyê nêzîk bikeyn û bişên hindek jimara pêxîne berdem heweyên berêz bi wê çendê da bizanîn hikûmeta Herêma Kurdistanê çawa ev qer ev qerze li ser kom bûye û hokarê diristbûna qerzî çawa yanî kom bûyne li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û çend qerz ev rûke ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ji layê kompaniyê cîhanî ve ji layê qerê welatan ve qerê belêndera ew paşekewta mûçê mamostayan û fermanberan kavir bûye çend li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê çunke ev hemî iltîzamatê yasayî ne divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê cêbecê biket çi ev sale bî çi bû demê çendîn salê dî wate wekû iltîzamat dêmînin li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewra bînerê têja eger em bo vekolînkirin li ser rewşa qerê di hikûmeta Herêma Kurdistanê em şeyin ku vî şêweyî wekû bideniye diyarkirin ku vê xelekê terxan bikeyn û bizanîn dê çawa şeyin li vê babetî dest pê keyn. Helbet bînayê têja piraniya qerê di hikûmeta Herêma Kurdistanê li piştî destpêkirina prosa derxistin û firoştina neftê dest pê kirîne. Yanî berî proseya doseya neftê ya ku hikûmeta Herêma Kurdistanê deng jê înayî piştî sala 2007 û ew hewlê tadînekirin bo derxistina neftê li Herêma Kurdistanê yek dînar jî qer ser hikûmeta Herêma Kurdistanê nebû. Yanî wate piştî prosa derxistina neftê Ev kêşeye û ev melefe yê bo hikûmeta herêmê peyda bûy. Hikûmeta herêmê bi aşkirayî û fermî qerzê xwe ranegihandîne. Lewra berdewam teb'en ev cihê nakokiyê ye û cihê xîlafê ye di navbera parlementara û wezîra û heta layenê siyasî sebaret jimarên dirist jimarên dirist yê deynê hikûmetê û qerzê hikûmetê ku ev rûke kom bûyî li ser hikûmeta herêmê. Weldîv gotina biryarderê Lîjna Darayî li Civata Nîrenê Iraqê. Dibêjît herêm heta 20 milyar dolaran ya qerdar e. Digel 2 milyar û 100 milyon dolarên kompanya dana xas. Yanî wate li vêrê teqrîben bîte 22 milyar dolar. Ev e dîv axivna biryarderê darayiyê perlemanê civata nîneran li Iraqê ku berî maweyeke ev reqeme û ev jimare aşkira kirî bo reya giştî li Herêma Kurdistanê û Iraqê. Lê bîneyê têja eger em hewleka dî bideyn bo berawirdkirinê di navbera qerzên hikûmeta Herêma Kurdistanê û qerzên evroke li ser Iraqê wekû hikûmeta navendî dê bînî bi heqîqet li vêrê gelek gelek ciyawaziyeka mezin heye û ciyawazî li ne bi tenê yanî îbreteke ne bi tenê li ciyawaziyê de ye û jimarê de ye belkû îbret li wê çendê de ye ku heta nûke em wekû Herêma Kurdistanê em neşeyn wekû dewlet serederiyê û teamulê bikeyn ji ber ku ji ber vê yekê jî me çi îhtiyatekê qanûnî nîne wekû li banka nawendiya herêmê yan me zêr hebît ya me resîdek hebît bikarîn ewê resîdî bi kar bînîn bo pirkirina wê kurtênanê ya ku ev rûke ji encamê zêdebûna xerciyatê di hikûmetê peyda bûyî û kêmbûna dahatê wê ji ber nizmbûna bihayê di naftê li bazarên cîhanî de. Belku li vêrê hikûmeta Iraqê pitir şiyan hene çunke her çi nebît li destpêka prosa wekû bêjin destpêka qeyranê li 2014 û li dîv de hebûna şerê DAIŞ heta nûke Iraqê ku îhtiyatê wê 78 tonê zêrî bûn li banka navendî evro ke piştî ji encamê van sê salê şerî û awara û ew mesarîf û xerciyatê li bankê şerî dê nekirin teqrîben Iraq evro ke bi tenê di hudûdê 53 tonê zêrî bi tenê yê mayne ve di banka merkezî de wekû wekû resîdê yê navendî yê nîştîmanî. Û ji bilî vê yekê jî hikûmeta Iraqê wekû dewlet pitir şiyanê teyîn wekû dewlet ser astê diplomasiya derveyî dikarîtin zîvzî rêkeftinê di xwe de ya serkeftî bît digel Sindoqa Nexda Dewlî, digel Banka Nîvdewletî, digel Banka Asya ku li vê dimayê wekû şandeke digel Neteweyên Êgirtî qesta Iraqê kir berî maweyeke. Yanî Iraqê heqê heye û şiyanê teyîn şêt qerzê nîvdewletî werbigirît lê li vêrê hikûmeta Herêma Kurdistanê neşêtin li ser astê dewletê çikî heta vê gavê dewlet niye wekû astê diplomasî bikarîtin vî melefî bicolînît û herekê pê biket û bikarîtin di xizmeta herêmê de bikar bînît. Lewra ew qerzê di hikûmeta herêmê jî kirî di ber xwe pitir digel van kompanyane yê ku îlaqatê di herêmê û peywendiyê di herêmê baş digel hikûmetên we wekû Brîtanya wekû Tirkiya. Lewra dê li du mayka vê bernameyê dê amajê amajê deyne wan kompanyayê ku ev rûke qer dayne hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her wek hûn bînin bînerê têja li ser şaşeyê dê bînîn eger berawirdiyekî bikin di navbera qerêt Iraqê û qerzên Herêma Kurdistanê, Iraq heta nûke 81 milyar dolara ya qerzdar e. Lê herêm 20 milyar dolara ev bi kêmî ve yanî eger em bêjîn bi kêmî ve wekû wekû jimare em pêxîne ser wekû bêjin berçavê teweyên berêz. Li vêrê dasehkênê wekû berawirdiyek bînerê têja eger van 81 milyara em dabeşî xelkê Iraqê xirekî bikeyn dê bînî her takekê Iraqî 2500 dolar berdikevin wekû qerz. Lê Herêma Kurdistanê her takek 5 milyar 5000 dolar berdikevin. Wate teqrîben 50 wereqe. Yanî verê ew deynê ser takê Kurd, takê Herêma Kurdistanê duqateş wê qerzê dikevîte ser takê Iraqî ji bilî deverên Herêma Kurdistanê. Lewre li verê bînerê têja yanî muadileke û hewkêşeke li verê hevsengî têda nîne. Yanî hikûmeta Iraqê ser re ku 81 milyara qerzdar e, lê eger berawirdiyekê bikeyn di navbera wê û digel hikûmeta Herêma Kurdistanê dibînî wez'ê Iraqê û rewşa wê aborî baştir e ji rewşa me. Û her çi nebît heta nûke jî hikûmeta Iraqê Bo êk heyv jî neşiya yanî mûçê fermanbera gîro nekiriye û paşekew jî sîstema mûçeyê de nekiriye bi tenê îhtîmale 300 ji mûçeyê fermanbera jê kuştiye û teb'en tehwîlî wan harîkariya kiriye ku bo hêzên Heşda Şe'bî hatine tirxankirin. Lê her çi nebît Iraq heta nûke yanî bi temametî mûçê fermanberayê dabîn kirî û mûçê û ev berokê şerî û ev yanî mesarîf û xerciyatê berdewam û em hemî zanîn ku ew mesarîfê di berokê şerê Iraqê teb'en sinorê wê berfiretir bûye. Eger berê xwe bikinê li dewroberê di Bexda wextekê DAIŞ geşt bûye li sinorê Remadî û sinorê Selahedîn, Diyala û ji bilî Mîsil teb'en bereyekê gelek gelek yê dîr û dirêj îdara wê dihate kirin ji layê hikûmeta Iraqê ve. Bîneyê têja eger sekênê qerzê hikûmeta Iraqê çi qerzin yê ku ev rûke li ser hikûmeta Iraqê kom bîn. Yanî berî em biçîne Herêma Kurdistanê me divêtin sekêne rewşa Iraqê. Ka kê qerz evroke li ser Iraqê heye wekû îltîzamatê darayî û yasayî. Dê bînî qerzên welatan teqrîben 15 milyar û 500 milyon dolar in. Qerzên berê yên hikûmeta Be'sî yanî ew qerzên keftîne ser Iraqê ji encamê siyasetên dijminkaraneyê hikûmeta Sedam Hisênî û hikûmeta rejîma Be'es dê bînî teqrîben 12 milyar û 300 milyon dolar wekû îltîzamat heta nûkeyê dimayîne ve sererê ku ew Ew jêbirina hatiye kirin bo deynêt Iraqê ji layê yana Parîs ve û ji layê ew dewletên ku em bêjinê duwelên manîhe û harîkariya Iraqê kirî ê di prosa avedankirinê de û prosa piştî azadkirina Iraqê ku ev harîkariye kirî. Her wisa qerzên piştî roxandina rejîmê jî teqrîben sê milyar dolar in. Digel qerzên welatên kendavî eger berê xwe bikêne şaşey dê berê xwe bikênê teqrîben bine 40 milyar û 700 milyon dolar. Wate li vêrê yanî qerzê hikûmeta Iraqê teqrîben hemî girêdayîne bi qerzên siyadî ve û beşek jî yê girêdaye yanî avedankirina piştî qonaxa rizgarkirina Iraqê li 2003 û her çende jî gendeliyeka mezin li vî jimarê de hatiye kirin û heta nûke jî mistomireka berdewam li perlemanî heye sebaret ew qerzên ku Hikûmeta Iraqê li posta diraviya cîhanî wergirtî û ew qerzê li Yabanê wergirtî û her wisa ew îdarekirina wî qerzê û wî deynî yê ku ser Iraqê may ji encamê siyasetên hikûmetên berê li berî 2003 ji encamê şerê Kuwêtê û şerê Îranê û li vêrê jî bînerê têja min vêtin amajê bikem ku 5 sedê ji dahatê Iraqê eva ku çîte sindoqa geşepêdana Iraqê Eva New York 5 sedê ji wî dahatî bû qerebûyê Kuwêtê çîtin wekû qerebûkirina wî xelkî yê ku ziyan vê keftî ji encamê dagîrkirina Kuwêtê li sala nû tê. Ji dî bîneyê têja eger pîrî sekenê yanî yek ji saxletên dîtir yê ku ciyawaziyê têxite di navbera ew qerzên ku hikûmeta Iraqê wergirtîne û ew qerzên ku ev ke ser Herêma Kurdistanê heye. Dibînî yanî qerzên hikûmeta Iraqê hemî dirêjxayen in yanî bo mawên dirêj in, domdirêj. Mawekî zor divêt heta îhtîmale 25 sala wekû mirûneta tê de heye ku hikûmeta Iraqê bişêtin van qerza hêdî hêdî bide te ve. Lê yên hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî qerzên kurdxayen û û dem kurt in. Yanî hemî bo çend salekan e wate fewaîdê wê û ziyanê wê jî îhtîmale pitir bin ji Iraqê ji ber ku eger mawekeyê kurdxayen bît û bo çend saleka bît bi dîtina me wekû zanistê aborî dibînîn karîgeriyê wê xirab bin li ser aboriya herêmê nexasme eger Xwe bi xwe ew aborî kev bîte di qeyranê darayî de û yê cor bi cor. Evro ke Herêma Kurdistanê bîneyê têja teb'en yanî ya di rewşeka yanî ne tebîî de bi heqîqet yanî serray ew harîkariyê ku berdewam ji layê welatên cîhanê ve ji layê şîretkirinê ve ji layê wekû bijîn dostên me ve dihêne kirin bi hikûmeta Herêma Kurdistanê lê hikûmeta herêmê bi heqîqet neşiyaye bi şêwekê dirist û bi şêwekê wekû em şên bêjîn dirist teamilê digel melefê nîvdewletî biket bi wergirtina qerzî serray ku li Perlemanê Kurdistanê jî berî bête pekewtkirin û bête ji kar keftin yasaya wergirtina qerzî ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji layê Perlemanê Kurdistanê ve hate pesendkirin û bi hikûmetê hate rewanekirin lê ji encamê ev xîlafat û nakokiyên siyasî di navbera layenê pişikdar di kabîna heştê de bêguman ev yasaya tenê ya mayî wekû hubrek li ser wereqê û heta nûke nehatiye bicînan. Ji layekê dî bînayê têja eger sehkeyne hûkarên serekî yê ew qerzên ku keftîne ser hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî gele car îhtîmal e li navendê akademî de û heta yanî ser astê cadê li Herêma Kurdistanê gele car pirsyar li mirovê aborînas dihête kirin û li mirovê akademî di vî biyavî de nexasme biyavê aborî û darayî gele car dibêjin ev deyne çawa ser hikûmetê kom bûyne yanî hokarê rasteqîne çi ne yê ku ev rûke hikûmeta Herêma Kurdistanê 20 milyara yan 22 yan wekû dibêjin 28 milyara ev rûke qerzdar bûye. Hokarê serekî bînerê têja bêguman ji hemiya giringtir e ev jî nebûna şefafiyetê doseya petrolê û neftê de û sîstema derxistin û weberîmînan û û girêbest û bazarkirina nefta Herêma Kurdistanê de. Bêguman me gele cara gotî. Li Kurdistana Iraqê eger madem jêderê serekî yê yê destveynana dahatî bûye neft wekû dewleteka reî, dewleteka petrol, bêguman eger serederiyeka rast û dirêst ya şefafane gel vî melefî nekirin, bêguman dê karîgeriya wê hebît li serî hemî Dose û cimkê dî. Yanî ji ber ku no sedê ji dahatê me evro ke bi rêka neftê bi dabîn bît. Yanî eger vê gavê girîman nefit nema yanî êk bermîl jî me nema bêguman evro ke. Hikûmeta Herêma Kurdistanê dakevîte mişkîleka gelek gelek mezin û îhtîmale vê kêşê jî neşiya serkeftî bît û îdarekirina wê jî da geleka bi zehmet bît. Lewra berî her tiştekê ya fere Hikûmeta Herêma Kurdistanê şefafiyetê piyade ket di melefê petrolê de û bêguman melefê petrolê û nebûna şefafiyetê ew e bûye hokarê serekî yê hebûna nakokiya û nakokiyê dikeftîne ev rûke di navbera layînên siyasî de hemî zirvî tewe bûye yekê. Hokarê duyê bînayê têja her wek ku em li ser şaşeyê dikarîn bibînîn ew jî damezrandina bêbernameyî ya fermanbera û mûçexûra li Herêma Kurdistanê û xanenişînên neyasayî ku bûye bargiraniyeka mezin ser hikûmetê û salane jî ev bargiraniya teb'en komtir bît û zêde dibît ji encamê nebûna planeka zanistî û her çende nûke dibêjin sîstema barometrî ewa elektronîkirina mûçê fermanbera dê şêt heta radekê vê kêşê çareser ket û bi dîtina min yanî her pêngavek di vî biyavî de dê cihê destxweşiyê bît bo hikûmeta Herêma Kurdistanê çunkî her pêngavek bîte hokarê wê çendê ku du mûçeyê nehêlêt û mûçê bin dîwara û mûçêt ew kesêt ku evroke bes bi nav fermanber in û dewamê nakin û gelek ji wan di nav silkê serbazî û hêza pêşmergeyê de ne. Bêguman li şîna ku dewamê bikin teb'en rojekê jî dewam nekiriye û mûçê wan berdewam wergirtiye. Bêguman eger ev sîstema barometrî serkeftinê bi dest vebînît îhtîmal e bişên heta hedekê yanî heke neşên jî yanî nisbeka mezin çareser kin îhtîmal e bişên heta 20 sedê 30 sedê vê kêşê çareser kin ya hebûna du mûçeyê û mûçên bi dîwara û xanenişînên neyasayî ev ê ku rojekê jî Pileka yanî karekî wisa cidî nekiriye û pilêt bilind hatine xanenişînkirin û ev pilêt bilind jî bêguman bînerê têja li dîv pilê teb'en ratibê wan û mûçê wan jî dê zêdetir bîn. Lewra gelek care jî me amaja pê kirî dîdarê xwe de û li hindek helkefta de ku mûçê xanenişîna teqrîben wekû herçende me xelekeka taybet ser vî babetê heye yanî gelek cara li hudûdê tebîî derdikevît yanî parekê gelek gelek dihête hederdan û zeîkirin ji encamê vê yekê. Xala siyê bînê têja biburin. Xala siyê eker yanî hokarê siyê yê qerzkirina hikûmetê ew jî qerzê hikûmetê wergirtîn ji kompaniyê neftê. Gelek cara hikûmetê parê pêşwext ji hindek kompanyayê wergirtî û li beramber de hikûmetê nefta pê dayî. Yanî pêdana neftê li beramber wergirtina qerzî ku dê amaje pê bikên li dûmayîka vî bernameyî. û ev jî teb'en ya bûye yek ji kêşeyên serekî di rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê de çunke bi rastî yanî ew serêderîkirina digel kompaniyê neftê hatiye kirin bêguman heta nûke li dîf boçûna me serederêka tendurist û saxlem nebûye çunke pêdana neftê bi sereke erzan li beramber wergirtina qerzî bêguman îhtîmal e hikûmeta Herêma Kurdistanê xisaret bibît ji ber ku neft li dîf bazarî hinde cara bilind bît û hinde cara nizm bît. Ev jî û karê serekî ye bînerê têja ku gelek car dibêjin hikûmeta herêmê nefta xwe bi erzan firoşît li bazarên cîhanî de hemî zewrî teve ji ber vê hokarê. Hokarê çarê ew qerzên wergirtî ji hikûmeta Tirkiya teqrîben yek milyar û 200 milyon dolar in wekû qerz yanî yek du wecba teqrîben yê li hikûmeta herêmê yê li Tirkiya wergirtî û ev pare jî berdewam yanî wergirtina vî qerî Tirkiya berdewam jî ser vî pareyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwazên zêdetir ji hikûmeta Tirkiya kirîne ku pana qeyrana Herêma Kurdistanê bên û bişên harîkariya hikûmeta Herêmê bikin bo çareserkirina vê kêşê. Lê hikûmeta Tirkiye heta vî hedî bi tenê wekû qerz dayne hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hokarê pêncê bînerê têja em şên bêjîn ew qerzên ew qerzên banka ew parê ku li banka kêşayî Li sala 2014 û 2015 helbete kem sekêne jimarê li vêrê wekû reqem teqrîben 12 trîlyon û 781 milyar dînar Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev pare yê ji banqêt ehlî û hikûmî kêşay yanî evî hemî wedayê û hemî dananêt xelkî bûn û xemî sehm û pişkên xelkî bûyne ev pare jî teb'en yê li banqa kêşay ji bo muwacehekirina rîbirîbûna qeyranê. Xala şeşê û hokarê şeşê yê dûmayekê bînayê têja yê bûyne sebeb bo xirvebûn û kombûna qerê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî moçê fermanber û xanenişîna ye. Yanî ew paşekewtkirina ku evroke li ser moçeyê hatiye kirin û her wisa ew wekî dibêjin ew çar heyvêt sala 2015 gel van du heyvêt 2016 Digel paşekewtkirina moçê fermanbera teqrîben ew jî dibîte çar milyar û 400 milyon dolar. Û ez bawer im teb'an ev jimare pitir e, eger em sîstema paşekewtê hemiyê hisêb bikeyn, îhtîmal e xwe li heft milyara jî bidet wekû ew qerên fermanbera yêt gîrobûna mûçeyê û gel sîstema paşekewtê yêt ku bûyne îltîzamat ser hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû mafê xelkî û mafê fermanbera. Bîneyê têja piştî ku me ev hokare diyar kirîn yanî hokarêt dirustbûna qerêt hikûmeta Herêma Kurdistanê û ew kêşêt ku hikûmet tûş bûyê îhtîmal e vê gavê em bikarîn vê pisyarê bikin yanî aye li vêrê çi behaneyek heye çi hicetek heye ku bêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê 28 milyara ya qerdar e yanî gele car îhtîmal e ev pisyare bête kirin boçî 28 milyara qerdar e yanî eger 28 jî nebin bila 22 milyar bin yanî ev kêmî ve. Hokarê serekî yê xirvebûna van qeral kî ve hatiye? Ev e divêtin teb'en bête dîrasetkirin ji layê mirovêt akademî ve û bi şêwekê zanistî bikarîn li ser rawestîn. Heke ez bawer dikim heker ev kêşeye bi şêwekê zanistî neyête çareserkirin, ez wê baweriyê de me mudekê dirêj ji divêt ku ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bişêtin bin vê qeyranê derbas bît û her çi nebî jî ev bargiraniye dikevîte ser Yanî wekû îltîzamat dikevîte ser neweyê dîf vî neweyê de. Yanî ew cîlê dîf me tê teb'en ew dê tehemila van mianata ket vê vê bargiraniyê ket ya ku ev rûke hikûmeta Herêma Kurdistanê dirist kirî bo xelkê Kurdistanê. Li vêrê bîneyê têjayeke sekîne hindek jimare û heqîqeta dibînîn hikûmeta Herêmê bo her du salê 2014 û 2015 tenê 13 milyar dolar bo moçê fermanbera tirxan kiribûn. Lê li dîf raporta Wezareta Samayê Siruştî Dahatê neftê wan du sala gehiştibû teqrîben 13 milyar dolar e. Yanî kewate bû çi hikûmeta Herêma Kurdistanê qerdar e. Madem dahat 13 milyar in û 13 milyar jî teqrîben yê xerc kirî, yanî kewate îhtîmale li vêrê li cihê gomanê ye wekû jimarê di hikûmeta Herêmê. Dîsa û karê piraniya qerzên hikûmeta Herêma zirûî te webûne bûne şefafiyetê wekû me amaje pê kirî di doseya petrolê de û gendeliyê û Girêbestên nerûn, neşefaf û girêbestên 50 salî û nizanim 25 salî. Yanî bînerê têja vêrê rastiyek tê de heye bi heqîqet geleka ferq ku xelkê Herêma Kurdistanê vê heqîqetê bizanît. Ev roke ji encamê hebûna van nakokiyê siyasî di navbera van aliyê siyasî de bêguman doseya petrolê ev roke ya bûye zehye û bûye qurbaniya Yanî van van sîraata û van nakokiya heyî. Yanî gelek cara Perlemanê Kurdistanê dawa wê çendê kirî û daxwaz kirî ku ev girêbeste bêne rûnkirin bi şêweyekê şefaf. Yanî bi dîtina min gelek cara girêbestên petrolê li Herêma Kurdistanê yanî dîrî çavdêriya perlemanî hatîne kirin. Dîr heta ji çavdêriya serkirdayetiya siyasiya îhtîmala ya siyasiya Kurdî jî. Lewra geleka fere wekû yanî eger me divêt rêşkeyeka yasayî ya qanûnî bigirîne ber û bişên vî mewqifî vê helwêstî bo xelkê Herêma Kurdistanê deyne diyar kirin divêtin berî her tiştekê teb'en şefafiyet di vê vê vî biyavî de hebît. Yanî kewate ev girêbeste bi ser çi binemat hatine morkirin û yanî mabeyna kê hatiye kirin û bo çend sal e yanî gelek girêbest bi heqîqet îhtîmale taklayenî hatibine kirin yanî ser mistewayê eşxasa taka. Lewra li vêrê de teb'en ev e hokarekê serekî bûye ku ku em bêjîn yanî li qerzê di hikûmeta Herêma Kurdistanê û ev e jî teb'en bo me dibîte heqîqetekê didete ber çavê me ku çi behaneyek niye hikûmeta Herêma Kurdistanê bêjît em 28 milyar dolara qerdarîn. Dîsa bînayê têja eger sehkênê dibe xukênê qeyrana Herêma Kurdistanê hokarê serekî yê dirustbûna vê qeyranê ew jî şikestina doseya petrolê ye yanî şikestina me wekû feşela me di îdarekirina melefê petrolê de bi dîtina me wekû aborînas wekû zanistê aborî ez zivrî te ve bo şikestina me di îdarekirina melefê petrolê de li Herêma Kurdistanê de ve heqîqeta nikolî û wekû bêjin nayê te înkarkirin ku em neşên înkar keyn û xwe lê deyne paş û em neşeyne bi awayekî teb'en tendurist, muesesatî, şefafane teamulê digel doseya petrolê bikeyn û ev jî teb'en ev encame me dîtiye ku ev rûke li ber çavê xelkê Herêma Kurdistanê ye û li qeyran li dîf ê qeyranê û neşên îdara vê qeyranê bikin şêweyekî tendurist sereray ku hewlên zêde jî hene ji alê xelkê biyanî ve, rêxirawên civaka medenî, xelkê dost, Xelkê xemkor û xelkê dilsozê vî welatî ku berdewam hemî şiyanê xwe mezaxtîne bo hindê harîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin bo çareserkirina vê qeyranê lê bi dîtina min Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cidî nehatiye pêş di vî biyavî de. Bînerê têja ke sekênê wekû xişte li ber çavê hewayên berêz. Heker em bişên vê xiştê nêzîk bikeyn, îhtîmale dê pitir em şên pir bînerê têja aşna bin qerên hikûmeta Herêma Kurdistanê. Eger sekênê bînerê têja jêderê qerî û qerz bi jimare û qerz bi nivîn ku me şiyayne bikeyne xişteyek, moçê fermanbera û xanenişîna teqrîben 4 milyar û 400 milyon dolar in, qerzê belêndera 1 milyar dolar yê li dev hikûmetê, Şayisteyên kompanyatên neftî 4 milyar in, qerzê welatê Tirkiya 1 milyar û 200 milyon dolar, qerzê kompanyatên navxweyî yê petrolê, efû, kompanyatên navxweyî yê Herêma Kurdistanê teqrîben 4 milyar dolar in, kompanya dana gaz heta nûke 2 milyar û 100 milyon in, wergirtina parê pêşwext ji kompanyatê cîhanê ew jî teqrîben 1 milyar û 600 milyon dolar in û qerzên bankên navxweyî ev bi dînar ye 12 trilyon û 781 milyar dînar in. Kewate bînerê têja sercemê eger dîv vê xişteyî biçîn û ew dîraseta me kirî û dîv wan beyanatê ku me kom kirîn li hemî ciha teqrîben qerzê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibine 28 milyar û 934 milyon dolar. 28 milyar û 934 milyon dolar û û li vêrê jî bîneyê têja kesekênê 7 milyarê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li dev xelkî yanî weniye ku tu bêjî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tenê a qerdar e. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pareyê li dev xelkî, silfêt eqarî ne, silfêt zewacê ne, ew parê daye kompanya, bac e, bac rûsûmatê dikare bê ye, rûsûmatê avê ne. Lê ew jî teqrîben di hudûdê teqrîben mabeyna 6 heta 7 milyaran e. Yanî kewate eger wan jî jê derpêxîn teqrîben hikûmeta Herêma Kurdistanê dê her teqrîben hudûdê 22 milyara, 21 milyara ya qerdar bît. Ev e jî bo welatekê ku 5 milyon beşer tê de jî wekû herêmekê bi dîtina min jimar gelek mezin e û ev hecme teqrîben bîte mîzaniya welatekê wekû Urdunê û vê mezinatiya xwe ve wekû Urdun, wekû welat, wekû îdare şêtin 28 milyara wekû budca xwe welatê xwe pê avedan ket û bijît. Dûmayek tişt bîneyê têjayê ku me divêt amajê pê bikeyn wekû kompanyatê cîhanî debînîn ku ew kompanyatê ku qer lê welgirtîn hikûmeta Herêma Kurdistanê ku heta nûker ragihandinê hatine yanî hatine aşkirakirin ew jî kompanya Glencore e ku li vê dûmayekê 550 milyon dolar hikûmeta Herêma dane hikûmeta Herêma Kurdistanê û li beramber de hikûmeta Herêma Kurdistanê geştê neftê bidetê yanî keştên neftê bidetê istûlê neftê û bişêtin li dîf heyv bû heyv dîf îtîfaqê vî meblexî tijî ket û kompanya Vitol û kompanya Petraco û kompanya Traficora ev kompanya ne bînerê têja yet ku heta nûke yanî qerz dayne hikûmeta Herêma Kurdistanê teqrîben ew jî di hudûdê 2 milyaran e yanî kewate zêdetir ji 2 milyar û nîva wekû qer hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû ragihandinê de hatine aşkirakirin ev qerzeyê kompanyatê cîhanî wergirtîn. Û li dûmayê bînayê têja yanî dibêjîn eger serederiyeka zanistî bi heqîqet nebît bo vî babetî em li wê bariyê dayne ku hikûmeta Herêma Kurdistanê et îdarekirina ev qerzên navxweyî de li Herêma Kurdistanê dê feşeleka dîtir înîn lewra geleka fere ku hikûmeta Herêmê pêdaçûnekê di vî sîstemî de biket û çend zî bişên perleman bikevî tevkarî û aliyên çavdêriyê bişên pitir çavdêr bin ser karê hikûmetê bi dîtina min dê bîte baştirîn çareser bi wê çendê ku bi şêwekê şefafane û serederî digel van qerzên nîvdewletî û navxweyî bête kirin. Bo vê çendê bînayê têja li dûmayîka vê xelekê em dihîne dûmayîka vê xelekê yanî bi dûmayîk vî babetî wekû babetê qerza qerzên hikûmeta Herêma Kurdistanê ta li heftiya bihêt bigehîne fêk bo gengeşekirina babetekê dî yê girêdayê aboriya Herêma Kurdistanê ve her bimînin şad û bextewer.